Demê Perîhanê di peywendiyê de gotî ev e em yê dihên, min zanî arîşek ya hey. Vêca eger bi te bîtin, xwe ma ji tiştekî nabîtin. Ma ne wisa Melek? Dê dadê hêvî dikem zoriyê li min neke. Ev xwe ez gelek ya bêzar im. Uff. Dê xwe dirêj dikem. Ew kî ye? Osman. Osman e? Nizanim. Ev ez hatim dadê. Ay. Ah. Kurê min. Tu ji kî ve derketî ma tu digel bavê xwe neçûbûy? Ne ne. Oo şêrê min, Memoyê min ê xweştivî, kurê min ê can. Tu neyê birsî? Anku çawa nahêm? Dê çime dev deyka xwe. Memo, ev ji kî ve derket? Babo, dayika min ya dest bi karê paqijkirinê kirî. Bo rêvebirina jiyana xwe, ew hemî tişta diket. Ez neçim malê dewlemenda ve, wisa pal de, neçim we bikem bab. Çênabîtin Memo, em axivtibûn, dû were. Nexêr diçime dev dayika xwe. Memo, guhê xwe bide min. Guhê xwe nede me te. Tişta têtin dê çi key? Tu dê guhê min girî û bi zorî dê min beye mala xwe. Dê baş. Dê revim, hemî derfeta dê revim. Tu dizanî ez dê wekem, dê çime dev dayika xwe. Hindî hîn her du kosa bin, cihê min li dev dayika min e babo. Onur, çawa bû kurê min? Te gotibû Memo azad kir. Azad kir bab, azad kir. Arîşe nîne. Memo li kî ve ye? Memo nîne kurê min. Nîne. Anku çawa nîne? Nehat. Neviya bihêtin. Gel melekê ma. Anku ew em hêlayî mane. Ez hez dikim birayê min li vê malê bîtin babo. Ez jî hez dikim can. Belê ev e bes nîne. Hezkirina me bi tenê bes nîne. Anku ça? Te divêtin û wî nevêtin. Anku wisa dimayî kar. Hema wisa sade. Min e gotiya sade ye can. Baş e dê çi çê bîtin? Ez nizanim. Te divêtin ez çi bêjim? Bêje ku birayê min dihêtin ku tu digel dayika Melek pêk hatî. Ku bêje dê pêk ve jî. Neşêm çi tiştê wisa bêjim. Tu têgihiştî? Hema ev ji destpêkê were, tu neşî çi bikey. Ji bilî ku bêjî Memo nahêtin. Can! Were vêrê! Can! Onur, aram be kurê min. Zoriyê lê neke. Oho! Hema xweşî her hinde ye. Sifra Serhediyê xweş e. Ew çi ye ser mêzê wekî peykera? Matmazel, kuriya rîvî. He, şêrê min. Manê tu dizanî, ew tu dizanî meîde her êke tu çi zengîn bî çi feqîr bî. Ah. Dapîr, şorba geleka xweş e. Ah, wey te afiyet bîtin kurê min. Tu şêrê min î, lawê min î, hey kurê min. Tirumbêla te jî ka can e ha xalo. De kira de. Emaneta, sibay deçim swîça li nav çavê tî de. Aha. Belê va. Xwezîka bes ve Mehmûd dîtba. Devî mîtrekê dirist vebû. Hema xizmeta min dikira, xwe bi min ve xebisand, nizanî xêr bû. Memo. Baş e ma ew denge eş, ew diya te nahêtin. O erê, canê peywendiyê diket. Elo, can çawanî birayê min? Keşko birayê niya xweş e. Ha? Nê baş im. Tu bo çi çûy? Bavê min ez neçar kirim. Tu nebî ev mala bêdeng e û ez jî bêzar im. Divê tu jî xwe bi xem nexe. Te xêr e mala te. Xwedê bêje ez ê çûme layê diyê dinyayê. Bila sibayê êk du bînî. Bila dirist e. Li kî ve? Li qutabxana me. Li demê bêhnvedana te. Wenekê jî nede. Ha têkeştim. Anku fêlbaziyeka hey. Kuro ez û fêlbazî. Dê dilê min şikênî. Dê baş e baş e dihêm dê çi key? Tu were yewtî efsanehî ye. Silava lê bike. Yê me jî silavê me jî lê ke. Berê xwe bide hemiyê silava te dike. Tu jî lê bike. Çawanî can? Şermezariya rojbûna bazirganê bi navûdeng Onur Alkan Narî wekî bombekê bû di nav dengûbasên mîdyayî de û bû dengûbasê hemî kenalan. Xwiştiviyanî ya Onur Alkan Larî. ku di mîdyayê de bi Cinderellayê tête navkirin. Ev ew kes e? Min di rojnamê de dît. Deng û basekî derbarê te wênewî digel bû. Him, ewî çil te kiriye. Te gelekî divê bizanî. Nexêr, min gelek nevêtin. Belê pa tu hatiye vê rê û te kêrgek li min da. Ez yî bext bûm ez mame di jiyanê de û peywendiyek navbera me de çêbû. Anku em şên baxvîn mane? Tu dizanî tirana jî bikey? Ne, ne. Ma vê rê cihê tiranekirinê ye berê xwe bidê. Du bi kuş, pêk ve xaniyekî masî gira ve û yê dikom bûyn. Ma te gul pêk henîkeke wisa bûye? Min gulê nebûye. Û min jî. Ew çil te kiriye? Jiyana min ji min wergirt. Kurê min. Berî niket gel Memoyê axiftim. Yê çawa ye? Yê baş e? Ew yê baş e belê ez ne. Ez dizanim kurê min. Hindek tiştê tên min divê dirist kin belê pa. Ne hindek tişt bavo. Memo birayê min e. Û kurê te ye. Ev rûnmal û sibayî ne, çênabît. Ez jî hewl dam kurê min. Bar bike ez ê bi hemî hêza xwe hewl dam.